دەم باش ئەز نیشان دۆغانم ئیرۆز گەلێکی خۆشم خەلاتێکی تایبەت گەها من ji دکتۆر فەرەج رەمۆ مامۆستایای کورد زانگەها بیرفێتی لە ئەڵمانیا ئەف خەلات خەلاتە پەروەردەیە ji سەرۆک کۆماری ئەڵمانیا گرتیە û دکتۆر فەرەج دیاری min kiriye diyarî dike li kesên zîrek û serkeftî û navendên li ser mafê mirovan kar dikin û yek ji wan alanê kurdî û şingala birîndar. Ez spasiya Dr. Fereç dikim ji bo vê xelata ciwan û em bi kesayetiya te serbilind in. Xebata we pîroz be. Ez dixwazim bi xêra xwe duşemê ya sêşemê ji ber ew xelatê ji bo malbata dogan ji hemûma bi taybetî ji bo nîşan dogan. Zimanê Kurdî gelek şêrîne Kurdo binivîse Kurdo bixwîne Zimanê Kurdî gelek şêrîne